Guhdar û bînerên me li ser binpêkirinên PYD'ê ji danûstandinên Kurdî-Kurdî re û armanca wê jî re her wiha êrîşa wê li ser pêşmergeyên roj ez ên haber xwe bidim mêvanê xwe birêz Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê ku niha min re ye li stûdyoya Rêbaz. Birêz Newaf hevdema te baş be. Di destpêkê de çekdarên PYD'ê bi van binpêkirinên xwe dixwaze danûstandinan berif kû derê ve bibe? Spas, silav û rêz ji bo te û hemû guhdar û karmendê radyoyê. Ji xwe bi rastî cihê mixabiniyê ye, cihê esefê ye her wextekî. Berê jî me got wexta ku danûstandin dibe di navbera du aliya de. Ew alî heger dost bin û heger dijmin bin jî wextê pêwîstiya her du aliya Bi rêkeftinekê heye û ew rêkeftina hanê ji bo çarenûsa tiştê problemê di nav wan de bê dîtin şert û mercê wê hene. Ew şert û merc çi in? Şert û merc divê şerê ragihandinê bisekinê, divê yek nêzîkî êdî nebê, divê zemînek xweşiyê çêbê hetanî ku ev rêkeftin herê serî. Mixabin Destpêka ev rêkeftin dest pê kiriye û diyalogê dest pê kiriye heta anha aliyê PYD û şexsê hinek kesayetiyê wan û ser serê wan birêz Aldar Xelîl ê ku serokê şanda PNK'ê ye ji diyalogê û guftûgoyê nerawestiyayî li ser êrîş û gef û û tiştên tund û xerab li ser aliyê pê re anha diyalogê dike û guftûgoyê dike. Bo vê yekê jî ê min ez dibêjim ji xwe ev dema vê dawiyê wek di rapora we de jî hat meselên lêborînê û tiştê wihan tiştê ew kiryarê berê kirine ser esasê anha Kesên layên girantor ê heger Emrîkî bin û heger birêz mezlûm bê ser wî esasê ku anha gotinin ê me em ê dext û fişarekî bikin û ev pêwîstî ev e dûre heye û divê dext û fişarek bibê yan û yan ev xeleka ku em her wextî tê de dizîvirin di dîtina min de Em wextê wextê winda dikin û hinek hene diyar e wek ez dibînim nerîna me hinek dixwazin sûdê ji vê wextê vê bikin. Ev wexta hanê sûda wan ne ji bo encamdana rêkeftinê û diyalogê ye, ji bo tiştin din in. Hêviya me ew e Encûmena Niştîmanî Kurdî, Şanda Encûmena Niştîmanî Kurdî, Desteya Serokatiyê bi rastî vê neqlê dext û fişarek baş bike li ser girantora bibêje bes e êdî yanî. Hûn wekû ENKS'ê programa we de çi heye piştî êrîşa li ser malbatên leşkerê Roj? Ême em dibînin ji xwe tiştekî gelekî xerab e yanî evaya ji xwe ne di warê Kurd e evaya dijmina jî bi dijmina re jî wextê got du du kesê gelekî nakokdar û tiştê nakokî di navbera te wê de hebe jî tu Kurdekî ev Kurdê hanê dibînê ê min ez dibînim evê ku Dext û fişarê û êrîşê ser pêşmerga dike, ne dijî pêşmerga tenê ye. Pêşmerge ji xwe simbola rêzgarkirin û azadî û serkeftina Kurd û Kurdistanê ye. Ew dijî kurdayetiyê ne, dijî kurdewariyê ne, dijî mafê kurdan in. Bi rastî jî Tê wê watê em di helwestê gelekî cuda ne û cîwaz in ji hev du. Hetanî ku ev dibe wayana wexta ku em bi rastî kurdewarî bin wek çawa em rêzê digirin ji YPG û YPJ û şehîdên wan û malbatê wan em rêzê digirin em dibêjin ji bo tiştekî ji bo armancin Însanetiyê û mirovatiyê şehîd çûne gerek ew jî Rêzê ji malbatê wan bigirin û ne bes malbatê wan bi qedirgiranî danûstandinê teamulê bi wan re bikin, neherin gef û êrîşa ser wan bikin. Xala vegera leşkerê roj li ser xaka wa di nav xelkên wan de hûn wekû ENKSê çawa vê xalê giftugo dikin li gel PNKê? Nexasim ku îro malbatên wan rastî êrîşê tên û ev ne tiştekî nû ye jî sala borî jî û gelek caran rastî êrîşê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatine. Eme ez dibêjim ji xwe yek ji sinyala ye, eme mesaj in, name ne. Her wextî jî ji xwe di dîrokê de wexta ku ew diyalog çêdibe her layek ji layê re mesaja dirêkê. Mesajê daîrek ya ya endaîrek ya mubaşir ya xêr mubaşir dişînê. Ev yek ji wan e ku ewa ku ji xwe derbaskirina pêşmerga û ji bo parastina xelkê xwe û xaka xwe yek şert û mercê vê diyalogê ye û yek ji xalên Rêkeftina Duhokê ye a ku bingehîke ji vê rêkeftinê û vê diyalogê re a bingehiya sereke ye û xaleke sereke bû wê demê. Ana îro roj wextê vê dike we sinyalekî didê di nerîna min de didê dibêjê ê me em ê qebûl nekin ku pêşmerge derbas bibin. Ez dibêjim gerek Encûmena Niştîmanî Kurdî û cemawerê wê jî Dext û fişarekî li ser encûmenê jî bike û ne bes bes e yanî îdî em her wextî dibêjin deka hema em hema bi çi rengî bê hema bi çi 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 wateyî bê bi çi halî bê hema yekrêzî çê bê ew çi yekrêziya Baş e enekesê çi bike baş e. Enekesê çi bike baş e. Nerîna te. Min ez dibêjim gerek enkese weke şanda enkese ne bes enkese jî. Li aliyê din jî evê ku hinek dibêjin, hinek hene wextê van kiryara dikin dijî rêkeftinê ne, dijî yekrêziyê ne, dijî ew ji wan tê xwestin berî em kesê dext û fişarekî bikin li ser alda. Hetanî ew kesê endamiya şanda diyalogê di hundirê PNKê de gerek dext û fişarekî li vî serokî bikin, bêjin tu serokê Şandameyî nabê tu van kiryarê xirab bikê, tu bi erebî dibê istifzazekî çê dikê ji layê dî re ji terefê dî re ji bo rabê ji bo rêkeftin bi dawî neyê. Ê aliyê Encûmena Niştîmanî Kurdî gerek berê xwe bidin Emrîka ê ku ji xwe berê jî em her wextî dibêjin nebawerî Tu dirêj ketibû navbera me û PYD ser serê vaqas partiya de ev êdî tehsîl hasil bûn dawiya wê tevlî wan bûne. Nebawerî ki ji ber Hewlêr yek û Hewlêr di do û dihok tu encam nedan û tu cî nebû. Ew wextê ku Emrîkî derketin ser xetê û xwe kirin girantor wî çexê ême me got madam dewletek bi vî rengê hanê bû vê Qewetê bi vê hêzê heta anha bi wê rola xwe ya giranî ra nebûye û li ser ku dema vê dawiya va piştî vê rawestina baş rawestiyayê ew jî sedema êrîşê Aldar Xelîl li ser Pêşmerga û li ser Encûmena Niştîmanî Kurdî soz dan wê dext û fişarekî bikin. Anha gerek bibêjin ew dext û fişara ku te gotiye hîna destpêka wê de hîna em li hev nerûniştine tiştekî dî derket. Maqûl nîne yanî em bes e. Ya em herin heta dawî ya em bibêjin îmkanî nîne yekî bi yek alî bi yek helwest û bi her tiştî teamil dike û ê min ez nerîna min dîtina min ez dibînim Aldar Xelîl tu carî qebûl nake şeraketiyê û hevbeşiyê ji xeyrî xelkê me em herin tevlî wan bibin ka çawa berî me hinek tevlî wan bûn. Baş. Aldar Xelîl serkirde di PYD de û serokê şanda PNK ye. Lê ro gerentorê PNK heye Muslum Ebdê bêdeng e. Ez dixwazim pirsa vê yekê bikim dema ku ENKSê li gel David Brownstein û Muslum Ebdê civiya hat behskirin ku ENKSê behsa binpêkirinan kir bersiva Muslum Ebdê çi bû? Ema ez Mezlûm Ebdî jî eynî ew sozê da û em ê hêvî bikin em em ê hewldanê bidin ku tiştekî carek dî dubare nebe û tiştê berê. Çêbûnin hinek ji her du aliya çêbûne û hinek kirin kirine di eynî pîvanê de li ser ku ne ne di wê pîvanê hanê de bûn. Bes dema anha ji vira wiha de em ê nehêlin tiştekî wiha dubare bibê ev soz daye. Ê me ez dibêjim berêz Mezlûm helwesta wî belkî helwesta wî dixwaze yek rêziyê bike bes ez nabînim di wê hêz û qewet û wa Got bibe girantor yanî ez heta anha min nedîtiye ez şekê nabim li ser helwesta wî û li ser meşairê wî wek ereb dibêjin û tiştê got hez dike bibê bes ne hemû tiştê mero hez dike bi destê me mero ve tê û ez dibêjim Encûmena Niştîmanî Kurdî baş arîkarî pê re kiriye. Mezlûm Ebdî bi erkê xwe ranabe. Ê min ez dibêjim baş arîkarî pêr kiriye Encûmena Niştîmanî Kurdî hetanî vê qonaxê ê ku arî wî nekirine hevalbendî wî ne hevalê wî ne ê ku destpêkê jî me dît teref e ne ne hêviya me ew bû bi rastî jî zêdeyî carekî zêdeyî bûyerekî ew wek bêaliya xwe Pêşkêş nekiriye, diyar nekiriye. Hêviya me ew bû karibê bi vê bike û aliyê dî jî di eynî wê astê ê ku pê re dext û fişarekî bikin bibêjin nabê. Yanî heger rast bê û birêz Mezlûm dixwaze ev yekrêzî çêbê, aldar ewil wî feşilînê, nahêle ew serkevê. Ji bilî hala dîn ew ser nakeve, gerek ew jî bi rastî dengê xwe îcar bilind bike û xelkê derdora wî û ê ku bi rastî bi yekrêziyê re ne dengê xwe bilind bikin û ew gotina ku xelk dibêjin hinek hene naxwazin û hinek hene dixwazin ewana ji hev bên hilbijartin derkevin yanî ê dixwazê û ê naxwazê diyar bibe divê dengê bilind derkevin ji nav PYD de yana bi hemû bi yek helwestê ye û hemû bi yek biryarê û yek qirarê. Baş. Tu behsê dikî aliyek heye dixwaze û aliyek heye naxwaze. Ev yek jî hemû ji demê enekesê diçe ku binpêkirin di dermafê enekesê de tê kirin, li ser malbatên leşkerê roj tê kirin, di dermafê welatiyên Rojavayê Kurdistanê de têne kirin ev binpêkirin. Pêşeroj wê çi be birêz Newaf? Ê min ez dibêjim pêşeroj ji xwe Encûmena Niştîmanî Kurdî em kesê destpêka wê de Ez vê gotinê tim dibêjim. PYD em kirin anîn astekê yan divê şerê birakujiyê û ji bo xatirê şerê birakujiyê çênebê gelek em kesê tenazulat kirin, gelek tiştê xwe dev jê berda ji bo xatirê em xwe bi xwe hevdû nekujin û em ezmûna Kurdistana Iraqê nezîvirînin, venegerînin. Pêşeroj bi vê warê hanê di nerîna min de wê xerab bê ê me gerek em anha wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em bên bi zelalî nerîna xwe bibêjin û ji war jî bibêjin û girantor re jî bibêjin bes e êdî em îcarê em binerin ka çi derfet heye çi îmkanî heye çi em karin bilivin Li ser asta ku em negihên wê asta birakujiyê û şerê jî bes em tiştekî bikin û em ji dewleta û dinyayê jî bixwazin em tiştekî bikin vê qonaxa hestiyar de ji bo xelkê xwe û miletê xwe, ji bo pêşeroja Sûriyê a ku bi nîzîk bûye dibê wek heye ev dewletê ku xwedî bandor in di navça Sûrî de gihana wê asta Ser esasê biryara 22 54 bi cî bi cî bibe û ji bo em jî karibin tiştekî bikin li ser erdê. Dibê digê wê watê wexta ku neçê serî em dibin du terefê cuda. Du terefê cuda wek ew dibêjin ew ji bo maf û heqê miletên demokrat Û ême jî helwesta me ji bo helwesta netewî Kurdistanî demokratî ye a ku serpereştiya wê û merceiya wê ya esasî cenabê Serok Barzanî. Belê, gelekî spas ji bo mêvanê min Birêz Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê. Spas.